Silav rojbaşê varbaşevan nûçe me amedekirine de derbarê Bakurê Kurdistanê pêvajoyê û her wiha derbarê Rojavayê Kurdistanê de dixwazim ji wan re pêşkêş bikim. Ji Îranê Rojhilatê Kurdistanê jî nûçeyên me hene, ji Tengava Hurmizê jî li wê ji wê derê jî nûçe hene. Niha êrişekê çêbî em bi çi dest pê bikin hevan nû em dîrek biçin cem kecekê ji ber wefata Kadir İnanır peyamekî sersaxiyê heye me xwestin bu re parve bikin. Ev jî girîng e. Hevserokatiya Konseya Revebira Kecekî ji ber wefata hunermend Kadir İnanır peyameke sersaxiyê weşand got Kadir İnanır wê bi hunermendiya xwe bi kesiyetiya xwe ya demokrat tu car neyê ji bîr kirin wê di dilê gelê me de her dem bijî. Kadir İnanır dostekî hêja ê gelê Kurd bû jî siyasetên ku li ser gelê Kurd hate meşandin tu carî qebûl nekirin, bertek nîşanda ew bawer dikir ku divê milletê Kurd jî bi zimanê xwe, bi nasname, bi çand û kültûra xwe bi rengekî azad bijî. Ev baweriya xwe jî bi fikrê xwe, bi ramana xwe, bi helwestê xwe ê di nava jiyanê de nîşanda tê gihîştinên civakî yên ku li Tirkiye bi şovenîzmê de hatin avakirin wekî xerabiyekî li dijî hemû gelên li Tirkiyeyê dît bi keseyetî bi sekna xwe Kadir İnanır li dijî vê cure tê gihîştinê siyasetan di nava helwestekî de bû. Ji ber vê yekê ji hezkiriyê wî ji malbata wî re sersaxiyê dixwaze rêveberiya kecekê. Hevan em derbasê pêvajoyê bibin dengmeng temame tiştê girîng tê gotin niha AKP tiyê tune ji nişkeva lez da pêvajoyê çima berdevkî AKP dibêje acîlen bi lez û bez bila ev qanûn were parlamentoyê em derbas bikin. Nurman Kurtulmuş dibêje her tişt ji bo menfaetê milletê Tirkiyeyê anha rewşa siyasî ya Rojhilata navîn rewşa li Tirkiyeyê, rewşa Kurdan hemî bi kêrî pêvajoyê tê em acîlan vê meselê derbas bikin. Derbas bû derbas nebû nabêje serê merkeve belay lê anha gelekî şan e lê milletê Kurd bitirse em ber vê Kuderê vediçin wê çawa bibe gelo mümkün e ku qanûnekî derbixin hemî însanên me milîtanên tevgere bikişînin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê paşê jî wê qanûnê betal bikin. Qanûna ku derxistine betal bikin. Eş xwe ez di wê qenaetê de me îcab nake qanûnên nû derbikevin. Qanûnên heyî ê ku daw û doza milletê Kurd qedexe dike eger betal bibin bes e. Yani qanûna tekoşîna li diş terorê ku li Tirkiye ji ber vê însanên me têne girtin ev qanûn were betal kirin. Xebat tekoşîna ji bo dawa milletê Kurd eger bibe qanûnî tu bibêjî dawa Kurd tekoşîna we serbest e tamam. Yani qanûnê ku qedexe dike tu betal bikî bes e. Di wê manê de dibêjim. Heta ku ew qanûnê ku xebatên me qedexe dikin ser çapemeniyê, medyayê û her tiştê di derheqê me de heta ku ew qanûn hebin qanûnê ku tu derdixî tenê qanûnên poşmaniyê ferz dike. Em binêrin Numan Kurtulmuş çê dibêje paşê jî berdevkî AKP tiştên balkêş dibêje lê wana dîsa gotinê xwe terorê bikartînin Tirkiye bê teror binêrin. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş diyar kir ku pêvajo bi radeyekî mezin temam biye dibêje ew serarastkirina yasayî ya ku tê plankirin derkeve neefiye lê ew ê serarastkirina înfazê be veya xetere çima serarastkirina înfazê be xuyaya infaz di derheqê hepsa da ye, di derheqê zîndana da ye. Yani insanên ku werin pêşî bikevin hepsê paşê di derbarê wan de wê qanûn were pêkanîn. Yani qanûnên infazê. İnsanekî li derve ve nehatibe girtin qanûnên infazê ji bo wî derbasdar nine. Li ser vê hukuknas eger bifikrin baş dibe. Numan Kurtulmuş di weşana zindî ya televizyona Tirkiye CNN'ê de pêvajoya çareseriyê nirxand. Kurtulmuş li ser pêvajoyê got بدیتنا من پرانیا کار خلاص بیه. demek ki نزدیک de terör ve به تمامی جروجا Türkiye derkeve kurtulmuş her ani zaman ku peşketinin heremici pişkiriye dedin ve peyvajve. Peşketinin heremi çiye? Tişti kul İran'ı çedbe, tişti kul Irak'il başuri Kurdistan'ı pekte, anha başuri Kurdistan'ı dedin dorpeçi de. Hemci dorpeçe ki ciddi ya aburi siyasi qadan avnetevi de. Peşketinin kule Suriye çebune vana ve hemi arikari de ve peyvajoy. Tabi mantıka devlete Türkiye. Bir yardariya devleti a Türkiye bu avakırna Türkiye'ye ki be terör o peşketinin derve hemmu anha hatine serhev ev yek derfet imkaneki geleki mezinde de Türkiye. Kurtulmuş da zanin ku peyvajo bavereki erini anha peşvediçe
دبی ام د قناخه کی و سادانه و همو شرط و مرج نافخوی و دربه همی پوزیتیفن و ارینینه چیه تشتاکو ارینیه پوزیتیفش بو دولت ترکیه چیه همی امجرا بجم کنجونکتورا سیاسی خویایه آنها AKP de civini de ye AKP ev du rojin li ser hev civîniya çêdikeş xwe edetê wan e tên cemhev Kızılcı Hamam ve Kuderiye qadroyê wan têne cemhev li hev dicivin dişêwirin ku em çi bikin çi nekin niha di wê civînê de agir ketiye binê wan dişewtin dikelin dibêjin acîlen bila qanûn were meclîs em derbixin êdî Donald Trump soz daye Tayyip Erdoğan êdî çi dibe em nizanim divê me rû baldar be lê tiştek ku aniha ez vê derêj were bêjim girîng e hevanno binêrin eger em divê xalê de baldar bin baş pêş diçe eger em baldar nebin û em hişyar nebin bi lez tevnegerin ez ditirsim ku hinekî provokasyon bikevin haberî veya Numan Kurtulmuş dibêje ha binêrin Numan Kurtulmuş li ser serrastkirina ku were parlamentoyê çi dibêje dilê min dixwaze ku bi tifaq li hevkirina hemû partiyan yasayekî were parlamentoyê û bi lez derbas bibe yani dibêje eger em anha acîlen vî işê nekin lez tev negerin provokasyon dibe ku bikevin rojevê dibe ku pêk were niha ez hêvî dikim ku yasayekî derkeve holê ku her partî bi dilrehetî piştgiriyê bide wê Kurtulmuş balkişan ser navaroka serrastkirina qanûnî ya ku hatiye amadekirin wê were meclîsê çi dibêje ev yasaya ku wê derkeve yasayekî serbixwe û demkî ye veya bala xwe bidinê çi dibêje ev yasa wê nebe yasayekê wisa ku heta her kesî bigire nava xwe her tim di meriyetê de namîne şiklê ku li komîsyonê hatiye diyarkirin ev e veya hevanû xetere ji bo me niha dewleta Tirkiyê qanûnekî derdixe qanûnekî demborî ye ji bo demekî ye insanê ku hatin daxilê nava vê qanûnê bûn nebûn êdî çû veya tê çi manê lê insanê ku li derva be di dawa Kurd da bixebite ew ê nikaribe biçe Tirkiye mesela dibe qanûn xilas dibe îje ev çawa pêvajo ye ev çawa pêvajo ye ku ji bo demekî kin qanûn dide derxistin û paşê jî her kesê ku xizmeta milletê Kurd bike paşê dikeve çarçova suç paşê ew ê werin girtin wê demê herkes nikare biçe Tirkiye aha em bêjin qanûna ku derket dema wî mehekî ye du mehe du meha da însan hatin nehatin çû veya xetere em bêjin em herkes çûn daxilê wê qanûnê bûn me got temam êdî qanûn çi ye çi dixwaze ji mîlîtanên tevgerê nizanim lê ev mîlîtanên tevgerê sibê du sibe li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye dest pê bikin dawa milletê Kurd bi pêş bixin bi rêyên yasayî li gorî qanûnên hêy ê dewleta Tirkiye ew ê dîsa werin girtin ji ber vî yekê dibêjim qanûnên hêy dibe betal bibin qanûnên nû derdixî wana ji holê radikî lê qanûnê berê wê demê tu li gorî qanûnê berê tekoşîna dijî terorê hê jî tu ê mebavê jî hepsê veya çi nîşan dide veya nîşan dide ku hevanno vana cîranên me dixwazin dor li me teng bikin ku em nikar bi fikrê xwe bibêjin em nikarin bi rehetî tevlê siyasetê bibin Selahattin Demirtaş û hevalê xwe çima hatine girtin ew qanûn divê were betal kirin yani ez wê qenatê de me ez bawer dikim armanca min hat fehm kirin dibêje ev yasaya ku wê derbikeve nebe yasayekî wisa ku heta her kesî bigire nava xwe û her tim di meriyetê de bimîne şiklê ku li komîsyonê hatiye axaftin diyar kirin ev e ew yasaya ku wê derkeve wê qet wesfê efyê jî nebe yani eleqeyî bi efyê tune ye yani tê wê manî ku însan digirin ji xwe efû kirin tiştekî bêrûmetî ji bo mîlîtanên tevgerê ji bo milletê Kurd kesek ji dewleta Tirkiye efû mefû naxwaze tam berova jî dewleta Tirk divê çok bide efû ji milletê Kurd bixwaze dibe veya qanûnekî efyê ne yani veya ji milletê xwe re dibêje em wana ef nakin yani em werin jî em davêjin hepsê wê têgihîştinekî wiha nebe divê nebe jî divê ev zêdetir serrastkirineke înfazê be serrastkirina înfazê çi ye yani tên dikevin hepsê paşê qanûna eva ku em derbixin qanûna înfazê ye di derbarê hepsan de ye
yani işaret dede ku insanın ku herin Türkiye ve verin girtin. Yani ez bu safam dikim. Numan kurtulmuş civina seroken parlamenteran ya NATO'ya ya ku İstanbul'u var el darxistin jî û her wiha lûtkeya rêberên NATO'ya ya li Enqerê jî nirxand kurtulmuş balkişan ser giringiya van civînan got em ê li qesra Dolmabahçe mazûvaniya serokên parlamentoyên welatên endamê NATO'ya bikin. Ew ê roja yekşemî dest bi hatinê bikin. Hefteya pêşiya me jî civîna herî giring yani lûtkeya rêberan ya li Enqerê be yani hemî rêveberên NATO'yê wê li wê derê bin. Ez difikirim ku em ê di wê civînê de ji bo NATOyê bibin şahidê xalekê werçerxane ya gelekî dîrokî kurtulmuş te qes kir ku divê siberoja NATOyê tenê li ser meseleya ewlehiyê û leşkerî neyê nirxandin. Êdî ewlehî ne tenê bi eskeriyê û ne tenê bi çekan tê dabînkirin. Derdikeve holê ku aştî wekî şer giring e belkî jî giringtir e dibêje. Eşkereye ku NATO sîwanekî ewlehiyê ye lê ez difikirim ku NATO li ser vê yekê jî wê hûr bibe ka dikare perspektîvekî aştî çawa bi pêş bixe çawa dikare tevkariyê ava bike. Vana detayên hevan niha berdevkî AKP Ömer Çelik jî ew jî normal bi beyanatê xwe daxuyaniyê xwe tim wisa provokasyon pêk danîne. Çi digot yani mîta me û artêşa me biçe teyîd û tespît bike ku rêxistinê xwe fesih kiriye çek daniye. Divê beyanata xwe de vê yekê navêje. Binêrin çi dibêje. Berdevkî AKP Ömer Çelik bahsa teyîd û tespîtê yani a rêxistinê nekir diyar kir ku di pêvajoya çareseriyê de em derbasî qonexekê nû bûne ew jî xuya de encama civînê AKP de pir tiş hatin axaftin û biryar dane wisa Tayyip Erdoğan xwe jî divê çarçovê de axifî. Ömer Çelik destnîşan kir ku divê demil dest rêbazên qanûnî yên li ser pêvajî werin rojeva parlamentoyê. Çelik bangê hemû partiyên siyasî kir ku piştgiriyê bidin vê pêvajî. Berdevkî AKP Ömer Çelik li ser civîna şêwr û nirxandinan ya sî û sisiyan ya AKP ya li Sakaryayê daxuyanî da ew civîna ku gava din ji were behs kir ew e. Ömer Çelik da zanîn ku ew di pêvajoya çareseriyê de derbasî qonaxeke nû bûne. Çi ye qonaxa nû? Ji bo ku rêxistina terorê çekan dayîne divê zemîneke qanûnî çêbibe. Em difikirin ku divê em bijar acîlen demil dest were parlamentoyê û bi lez û bez derbas bibe. Yani bibe qanûn. Ömer Çelik balkişan ser rola hemû alyan, partiyan û axaftina xwe wiha doman ji bo ku em bigêjin armanca heremeke bê terör em bi piştgiriya hemû partiyên siyasî li Tirkiye van gavan davêjin. Em dibînin ku ji Sûriye heta Iraqê di heremeke befreh de rêxistinên terorê wekî hêzên wekaletê têne bikaranîn. Bawekî zelal tê dîtin ku armanca Tirkiyeyeke bê terör û heremeke bê terör bi hev ve girêdayîne. Divê herkes tevkariyekî erênî li pêvajê bike. Numan Kurtulmuş çi dibêje ew jî aynı tiştî dibêje. Xuya ye veya biryarekî hevbeş ya AKP'ye nû derketiye veya dibêm em jî hayedar bin. Lê li aliyê me Kurda çi tê gotin ew ne diyar e. Çi dibe bila bibe xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê dibe nebe suç veya şertê yekeme ya duyem jî mafê netewiyê Kurdan e. Mesela anha ya gotina terörê pir bikartînin. Kurdan terör merör nekiriye. Hemî derewe. Dibe dersa vana were dayîn. Ev cîranê me hakikaten bêhurmetin, bêexlaqin. Kurdan terör nemeşandiye. Yê ku terör kiriye, keçên Kurdan, jinê Kurdan, zarokên Kurdan qetil kiriye dewleta Tirkiye. Beriya her tiştî dibe milletê Kurd şertekî dayne ser dewleta Tirkiye. Teröra xwe bidin sekinandin. Binêrin dewleta Tirkiye yê ku rêxistinan weke wekalet bikartîne wan qoruciyan bi 100,000 qorucî hene li Bakurê Kurdistanê hêjî diçin zextê li gundiyê me dikin pez û heywanê wan didin ber guleyan nahêlin însanê me rehetî zeviyê xwe bajon îdare xwe bikin veya hemî çeteyên dewleta Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê jî. Mesela ez ana bahsa Rojavayê Kurdistanê bikim av tune, elektrik tune hemî çi ye ew binesaziya enerjiyê ya li Rojavayê Kurdistanê hemî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hate bombekirin. Dîsa bahsa rêxistinê dike, bahsa şerê wekaletê dike, ê ku ev yek bikaraniye dewleta Tirkiyê. Daeş dibe, El Nusra dibe, nizanim ev rêxistinê ku zorê li milletê Kurd dikin li rojhilata navîn hemî bi destê dewleta Tirkiye hatine rêxistin kirin. Terora herî mezin li hember milletê Kurd AKP, MHP û dewleta Tirkiye kiriye û hêjî anha hewl didin bi fitne fesadî, bi rên qanûnî
tevgera herî mezin a Kurd betesîr bikin. Ama ême weke milletê Kurd em divê qenaetê dane ku em 5 salan bûne siyasî, bûne xwedî tecrübe, em zû bi zû pê li textê şil nakin bi gotina Rêzdar Murat Qarayêlan. Ême baweriya me ew e, çünkü soz heye, gotin heye, fermandarên me ew Kurda dibêjin, em ê zû bi zû pê li textê şil nekin, bawerî bime bînin. Pêvajûyekî ye, em jî li gorî xwe menfaetê xwe difikirin, menfaetê milletê Kurd difikirin. Ême tişta esas li ber çavan e. Acaba perwerdeya Kurdî wê li Tirkiye bibe fermiyan na, zimanê Kurdî wê bi temamî bibe fermiyan na. Wextê ku perwerdeya Kurdî nebe fermî, zimanê Kurdî nebe fermî, nasnama Kurdî, statüya Kurdî wextê ku tunebe, mana tiştekî tune ye. Yani çar insanê me hala Avrupayê jiyane, hat çûne Bakurê Kurdistanê jiyane pir firqa wî tune ye. Anha 3 milyon insanê me li dervê Tirkiye ne. 5 milyon insanê me li İstanbulê ne. Yani pir firq nake 10,000 insanê me çûne Tirkiye, ne çûne Tirkiye, daxilê siyasetê bûne nebûne pir nemîhîm e. Anha hala hazır 6 milyon Kurd hene aktif di nava siyasetê de ne. 10 partiyê me yê siyasî hene li Bakurê Kurdistanê. Yani eger merû bixwaze bixebite îro hala hazır îjab nake merû xwe fesçih bike, xwe tune bike. Ew dewleta Tirkiye li hincetan digere. Yani hebûna Partiya Karkerê Kurdistanê weke hinceta êrişê dibîne. Rêxistin jî dibêje wê royê Rêzdar Duran Kalkan dibêje dewleta Tirkiye hebûna me weke bahane dibîne, êrişê ser heremê me dike. Em jî xwe fesih dikin. Ama aklê dewleta Tirkiye, qismekî aklê dewleta Tirkiye hê jî dixwaze hebûna PKK bila tim hebe. Yani her tiştî ku bu bahaneya êrişê me rû ji holê rake ma dibe, wê demê dewleta Tirkiye bila xwe fesih bike ji holê rake. Ji ber ku hebûna dewleta Tirkiye ji bo me problem e li Bakurê Kurdistanê qet nebe. Yani pir neket serê min ew mesele. Wextê ku bawekî stratejîk merû biryar bigire rêbaza çekderî bikar neyne veya ne probleme veya merû hürmet nîşan dide tabii ki çima nebe rêbazê din hene. Hevan em bidomînin tişta din jî binêrin İsraîl dibêje heta ku Hizbullah xwe temamî bêçek neke em ji başûrê Lubnanê dernakevin. Veya tiştekî tîne bîra me dewleta Tirkiye kengê bi temamî ji başûrê Kurdistanê derdikeve. Dewleta Tirkiye kengê bi temamî ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve. Ev jî ji bo me meselên mühîm in. Nebe nabe. Madem ki hebûna gerîlla, hebûna Partiya Karkerê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê bu hincet wê demê ev hincet ji holê radibe beriya her tiştî piştî hema vê qanûnê dewleta Tirkiye piril pirtî xwe bigire, askerê xwe bigire, potînê xwe bigire, her ziqûma xwe bigire, zihîra xwe, jehra xwe, çekê xwe kîmyawî bigire, ji başûrê Kurdistanê derkeve. Wê demê. Ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Serê Kaniyê heta bila Cerablus, Azez her derê derkeve. Wê demê milletên Rojavayê Kurdistanê û Sûriye bila ji xwe re bi hev re bijîn. Yani devleta Tirkiye divê merû xeriteyekî dayine pêşiya devleta Tirkiye çi divê bikin, çi mecbûrin bikin. Aniha li başûrê Kurdistanê hê jî di nava operasyonan dane. Hê jî li baregehê xwe ne. Derdê wan ew bû heremê parastinên medyê temamî askerê xwe lê bicî bikin. Ka em binirin piştî vê pêvacî dewleta Tirk ji başûr dernekeve hem jî ji alî istixbaratî ve jî wê demê vana sextekariya wan ji xwe heye tam teyîd û tespît dibe. İja dora me em teyîd û tespît bikin ku dewleta Tirkiye ji başûrê Kurdistanê vekişiya ye. û em hêvî dikin ku demên pêş me de jî dewleta Tirkiye askeriya xwe û polîsiyê xwe ji Bakurê Kurdistanê derbixe, asayîşa Bakurê Kurdistanê ji keç û xortên Kurdan re bihêle. Ew jî hêviya me ye, ne tenê hêviya me ye, armanca me ye. Hevan no li Enqerê civîna NATOyê berê ku çêbibe 55 kes hatin girtin. Berê destpêkirina lûtkiya NATOyê li Enqerê pêrên girtin û qedexeyan didomin li Enqerê 55 kes hatin girtin. Berê civîna NATOyê li Enqerê zêdeyî 200 kes hatibûn binçavkirin
ji kesên binçavkirî 3 kes hatin girtin. Do jî 86 kes bi daxwaza girtinê ji bo dadgehê hatin şandin, 55 kes jî ji wan hatin girtin. Serdozgeriya Ankarê berî civîna NATOyê bi bahaneya endametiya rêxistinê, propagandaya rêxistinê di derbarê endam û nûnerên Partiyên Sosyalîst Rojnamevan akademisyen di derbarê gelek kesan de lêpirtîsîn dabûn destpêkirin, anha binçavkirin û girtin bi bahaneya endametiya rêxistinê yan jî propagandaya rêxistinê beriya civîna NATOyê. Wekî din operasyonekî din heye li Bakurê Kurdistanê hatiye destpêkirin û gelek bajarên cuda ên Tirkiye hatiye destpêkirin. Ew çi ye? Hevanno li 24 bajaran operasyon. Yani 322 kez ana hatine girtin. Tabi hejmara binçavkiriyen gelek izledetire. Wezareta Karê Navxweya Tirkiye ragihand ku li 24 bajarên cuda operasyonê hevdem hatine eldarxistin. Di operasyonê li dijî bazirganên maddeyên hişbir de yani ên narkotîkê de du gumanbar hatine binçavkirin. Ji wan sûcbaran 322 kes bi biryara dadgehê hatin girtin. Velhasıl 1025 endamên asayişê 6440 personelên cendermeyan tevlevî operasyonê bûne. Niha operasyon li kîjan bajaran çêbûne? Bakurê Kurdistanê jî heye di nav de binêrin. Operasyon li parêzgehên Samsur, Amed, Elih, Colemerg, Mereş, Meletî wanê ên Bakurê Kurdistanê hatin lidarxistin. Wekî din li bajarên cuda yên Tirkiye jî li Afyonê, Antalya, Aydın, Balıkesir, Denizli, Edirne, Hatay, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Manisa, Mersin, Sakarya, Samsun, Tokat, Uşakê ên li Tirkiye li malên gomanbaran li wê derê operasyon çêbû. Vana mühim in ez pir dixwazim li Bakurê Kurdistanê jî operasyon çêbibin lê bi destê keç û xortên Kurdan. Wê rojê Duran Kalkan bû yan jî kesekî din bû bahsa hezên parastinê ê Kurdan dikir. Digot keç û xortê Kurda li ku derê ne? Çima axwasa maddeyên hişbir tê bikaranîn, cendermeyên Tirkan destavêjin keç û jinên me, çawa ev xortên me li wê derê wisa bê înîsyatîvî dimînin? Ew balkêş bû. Yani ji ber vê ez dixwazim ev operasyonên li hember maddeyên hişbir ji aliyê gencê me ve werin destpêkirin. Hevanno li Tengava Hurmuzê êrişî tankerekê deryayî ya Brîtanî hate kirin, zirarê mezin bi odeya ajotinê bû. Destê operasyonê bazirganiya deryayî ya Brîtanya îro ragihand ku tankerekî li Tengava Hurmuzê bi mûşekan hatiye hedef girtin. Li gorî ajansa Reutersê ev desteya Brîtanyayê diyar kiriye ku zirar bi odeya ajotinê bîye tenê. Hemî endamên ekîbê bi ewlene kes ji wan nehatiye kuştin. Lê ya mühim helwesta Îranê ye, ji ber ku Îranê êriş kiriye. Navenda agahdariya deryayî ya hevbeş ku ji aliyê hevpeymaniya hêzên deryayî ve ji bo parastina keştîvaniyê tê bi rêvebirin diyar kir. Ji ber bûyerên dawî asta gefên ewlehiyê anha bilind kiriye. Televizyona Dewleta Îranê ji beyan kir ku supayê pastaran yani artêşa Îranê mûşekên şiyariyê avêtine ser keştiyên nenas yên ku hewl didin bireyên avê yên ku ji aliyê Îranê ve nehatine pejirandin derbas bibin. Li gorî televizyona Îranê vê yekî heş ku keştiyên din berê ku hewl bidin ji tengavê derbas bibin destûrên Îranê bixwazin. Îranê çima mûşek avêtiye? Yani ew rêyên ku me bi peymanê diyar kiriye tu çima duan rêya da derbas nabî tu çi tena serê xwe di rêyên din de derbas dibî. Yan jî ji bo derbasbûnê çima ji me destûr naxwazî. Ev êrişên şiyariyê ne. Em derbasê Rojava dibin hevanno. Li Başûrê Til Temirê agir bi zeviyên çandiniyê ket ber bi rêya sereke ya di navbera Til Temir û Hesekê ve belav bû. Ev şewat bû sedema rawestandina demkî ya trafîkê tîmên awerte hewlên ji bo vemirandina bawer dikim agir bi temamî vemiriye. Ana û çawa dibînin. Niha dîsa ji Rojavayê Kurdistanê tişekî din jî bînim ser ekranê. Ev jî ev e. Li Zirganê buhayên sotemeniyê hate şermezar kirin. Şeniyên Zirganê li hember bilindkirina buhayên sotemeniyê û bandorên wê li ser rewşa debarê xwepêşandanekê li darxist. Xwepêşanderan daxwaza vegera
ji biryarê kirin. Yani xwestin ku ev biryara ku fiyatan kifştike bi temamî werin betal kirin. Xwepêşanderan bi sloganan daxwaza vegerîna ji biryara buhakirina sotemeniyê kir û diyar kirin ku divê rewşa jiyanî ya welatiyan were baş kirin, zehmetiyên ku welatî di aboriyê de dikişînin ji holê bêne rakirin. Bi sedan şeniyên bajarê Zirganê ji bo şermezarkirina bilindbûna buhayê sotemeniyê anha di nava meşrûmîtînga de ne her roj. Piştî ku xwepêşander gihîştin ber navenda asayîşê, deqeyekê rêz girtin, daxuyanî bi zimanê Kurdî û Erebî xwendin, anha hûn dibînin li ser ekranê bi vî şeklê êdî her roj wisa ye. Mesela avê hebû, mixwase ji bo re parve bikim jî ev li vê derê. براسي ام قلت زحمتي بالنسبه وانا ابي يعني الساعه 6 صباحا ام رادبن ام دوره خذاتين بالخزانه ابي الخزانه ابي مثلا دور شر ابيات بام دوره من بعد بدوره من ام قلت زحمتي بي دكشينه يعني ام بدون جوك مسافتك دور يعني ام رادش بدون سر بشتا خو سر بي خو يعني بي مجمد كاجنجي يعني ام قلت زحمتي بينه وجرانتي بينه ابدون انا ام رادكن مالام وقت تقريبا ام بين 6 مترو دوري خزانه ودي جارنا جيم ساعتها كبر ابي سكني حياه دور دقيه مره يعني قال لك عالم قش زحمتي دك شي قشتين بر بي خزانه قصر بي خزانيه جانا جد داد قريش قال يعني دانا من اخيرا بتشوي جي كيمه روش bi vî şeklê yani diye mesele fam dikin mesele çi ye? Em derbasî İranê bibin. Li bajarên cuda ên İranê girtiyên siyasî dest bi greva birçîbûnê ya komî kirine, saziyên mafê mirovan malbatên girtiyan şiyarî didin. Dibêjin rewşa girtiyan pir xirab e. Li girtigeha navendî ya Sawayê ku dikeve sînorê parêzgeha navendî ya İranê krîzeke nû ya mirovî dest pê kiriye. Kumek girtiyan siyasiyên ku di dema xwepêşandanên meha çilêya îsal de hatibûn girtin dest bi greva birçîbûnê kirin baweke komî ev çalakiya protestoyî wekî bersiveke li dijî biryarên giran yên dadgehan şert û mercên girtîgehê yên dijwar bêparhiştîna ji mafên kesayetî bi vî awayê dest bi grevê dikin. Yani gelek mafyan têne bin pêkirin ji ber meseleyên cuda jî saziyên mafê mirovan anha şiyariyekê tund didin. Eger daxwazên girtiyan neyîne qebûl kirin jiyana wan anha di xeteriyê de ye. Hevanno meseleya germê heye ecayîb germ e. Ev cihana ku em tê dane dibin dorpêça pêlekê germahiya nedîtî de ye. Qasî ku em pê hesiyan anha pêla germê hevanno binêrin. Di dawiya hezîranê de rojê em tê dane ev pêla yekem e. Pêla duyem jî rojên ne 10-11 yani bi qasî 15 rojan wê berdewam bike li Ewropayê pêla duyem ya germê wê pir hişk bibe. Pîleya germê wê derkeve ser çilî anha 37-38 de wê derkeve ser çilî. Yani vaya tiştekî nedîtiye, tiştekî nû ye li Ewropayê. Sibê du sibê roja sêşemî ev pêla yekem ya germayî hinekî dikeve lê piştî 10 rojê din pêla duyem tê Ewropayê ew ê derê pir baldar bin ji ber ku pir dijwarî dikare li her kesî bixe. Hevanno niha cîhana me dibin dorpêça pêlekî germahiya nedîtî de ye. Havîna îsal wekî ya herî germ a kujêr a di dîrokê de tê pênasekirin. Ji Ewropayê heta rojhilata navîn ji parmezemîna Amerîkayê heta kurahiya Asyayê pîleyên germahî rekorên nû dişkînin jiyana rojan e gihandine xala rawestandinê. Germahiya havîna îsal bandorên wê guherîna av û hewayê di rojava cîhanê de yek ji rojevên herî girîng e. Guherîna av û hewayê bandora El Nino îsal germahiya gerdûnê gihand astekî qet nehatiye dîtin. Zanyarên av û hewayê radgihînin ku 11 salên dawî yani ji sala 2015 heta niha 11 salên herî germ êdî dîroka tomarkiriya mirovahiyê de hatine qeydkirin. Li gorî daneyên herî dawî li herêmên rojhilata navîn Afrikaya Bakur pîleyên germahiyê asta 5-3 derece derbas kiriye. Li parzemîna Avustralyayê di heman demê de 5 derece hate tomarkirin. Ev germahî dibe sedema helandina asfalta kolanan jî. Dibe sedemê ziwabûna çavkaniyên avê jî. Li ev germahî tenê ne guherîna av û hewayê di aynê demê de xeteriyekê mezin li ser sihet û tendurustiya însanan jî çê dike. Germahî dibe sedema kîja nexweşiyan binêrin.
doktor li ser asta cihanê hişyariyê didin ku germahiya zêde bi xwe re gelek nexweşiyên girantîne. Agahiyên tenduristiyê yên navdewletî ev jî tirsê dixin dilê mirovan. Li gorî raporên cîhanî salane derdora 9 milyon insan ji ber nexweşiyên girêdayî germahiyê jiyana xwe ji dest didin. Ji sedî 45 van insanan li parzemîna Asyayê, ji sedî 36 wan jî li Ewropayê rû didin. Doktor şiyariyê didin ev pêla germahiyê rast tesîrê li sîstema fîzîkî ya mirovan dike dibe sedema van nexweşiyên kujer. Çi ne? Lêdana germî, tav te dixin. Dema germahiya laş 40 derece derbas kir, sîstema xwîdanê dê radibeste. Ev rewşa rast zirarê dide mêjî, zirarê dide organên hundirîn. Krîzên dil çêdibin, celteyên mêjî çêdibin. Ji ber kêmasiya avê jî ev sersariya xwînê çêdibe, zexta li ser dil zêde dibe, ev jî rîska krîza dil zêdetir dike. Taybetî nexweşiyên cuda. Hevanna niha gelek nexweşî hene. Ez wana ji were nebêjim ji xwe wizanin. Mala we ava hevanno ji bo her tiştî ji kerema xwe re bibin abone, bibin endam. Randevûyekî min hediye ez derkevim. Ji were saxî selametî dixwazim. Me bi tenê nehêlin. Sibê jî em ê bername çêbikin. Xatirê we silav rêz dem baş.